25 sal in didome bînin. Di 17 meha Sibata 2024 an de navnîşan Deutsche Werft Köln. Hemû gelê me vexwendê xwepêşandanê ne. Êra Radyoy Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş gudarên hêja îro 16 Sibatê 2024 în e. Li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin. Destpêkê çend ser nûçe. KCK li ser hilweşîna madena zêr ya li Erzinganê daxuyanî da. AKP MHP giringiyê nadin jiyana mirov. Sibê Kurdistaniyên li Ewropa û dostên xwe li dijî komploya 15 Sibatê li Kölnê ne. Newroz Uysal got ji vir û ha de wê her der meşa azadiyê be. Leyla Güven ji zindana Sincanê bers ji radyoya me re axivî got pêdivî bi çareseriyên radîkal heye. Gerîlayên HPG'yê ji Astarê gotin azadiya Rêber Apo soza me ye. Dubare rojbaş şore gudan hêja. Malbatan ji bo çûyîna Îmraliyê careke din serlêdan kirin. 35 meh in ku bi tu awayî agahî ji Rêber Abdullah Ocalan nayê wergirtin. Mehmet Ocalan, birayê Rêber Apo û Asî Mazlûm Dînç bi daxwaza hevdîtinê serî li ser Dozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Bi heman rengî Alî Konar, birayê Ömer Hayrî Konar û birayê Hamîlî Yildirim Polat Yildirim û xwişka Weysî Aktaş Melîhe Çetîn jî bi daxwaza hevdîtinê serî li ser Dozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Pêwendiyên Rêber Apo bi dinyaya derve re bi temamî hatine qutkirin û tu bersiv ji serlêdanên hevdîtinê re nayê dayîn. Di hin rewşan de piştî bi mehan ji parêzeran re dibêjin ku Cezayê dîsîplînê hatiye birîn. Berêgutan hêja li ji bo meşa sibehê bi hezaran Kurdistanî amade ne ku sibehê li dijî tecrîdê dengê xwe biqîrin. Li Strasbourgê jî anha di van keliyan de daxuyanî Tên dayîn daxuyanî hene çalakiyên ciwanan ku meş li doh li vê derê bi dawî bûbûn. Em ê agahiyên dawî ji Heval Îlhamî Ozaxar bipirsin. Heval Îlhamî roj baş te re. Roj baş, merheba. Merheba serçeva. Heval Îlhamî gelek spas dikin. Li Strasbourgê anha çi çalakî doh li wê derê meşên ciwanan hebûn bi dawî bûn doh li wê derê. Îro daxuyanî hene çi heye çi tune îro li wê derê? Rast e ev hefteke çalakiya ciwanan dest pê kiriye. Em meşiyan ji meşa me li Mannheimê, li Swîsrê, li Parîsê dest pê kir bi sê baskan li her deverê. Her deverê însan hevalê me, dostê me, nasê me, însanê ku bûne dildarê Rêber Apo tev li vê meşê bûn bi coşeke mezin. Rast e hevalê Cemal digot hêleke 15 Sibatê xemgînî, êş û azar e. Hêla din jî berxwedan e. Îro em êdî êş û azara xwe me derxistiye zanebûnê û bi vê hişmendiyê em berxwe didin, berxwedana xwe mezin dikin. Em êdî naxwazin vê tecrîdê. Em êdî naxwazin bi vê tecrîdê re jiyan bikin, bi vê îşkencê, bi vê zilmê re. Em êdî ji merhela protestoyê derketine, em qebûl nakin, em red dikin. Li ser vê esasî jî meşa me baş dewam kir. Do em gihîştine Strasbourgê, îro em li Strasbourgê ne, sibê jî. Em ê derbasî Kolnê bibin. Belê. Heval Îlhamê tu di kîjan meşê de te bi xwe cih digirt? Îro li Strasbourgê tu çalakiyên. Cuda hene wekî din ji bilî nobeta azadiyê li wê derê nobeta ji Ocalan re azadî. Ez baskê Almanyayê tevlê bûm. Em do li Strasbourgê hev civiyan, baskê Parîsê, baskê Swîsrê hat gihîşte me. Bi girseyî em meşiyan û meşa me dawî bû. Îro em li hev civiyane. Bi vî avayî coşa ciwana, morala ciwana, kîn û rika wan e li hemberî vê tecrîdê, li hemberî vê zilmê jî zêde zêde ye. Baş e. Heval Îlhamî ev 12 sal in li Strasbourgê ev çalakiya ji Öcalan re azadî berdewam dike. Cara yekem e ku ajanseke ajanseke berfireh ya warê navnetewî de weşanê dike ya Fransa AFP cih daye vê nobeta azadiyê. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Rast e çimkî komploa li hemberî Rêber Apo pêk hat komploke küresel bû, navneteweyî bû. Pir hêlê wê hebûn. Îro pêngava ku dest pê kiriye jî bi awayekî küresel e. Em jî dixwazin bi vê komploa küresel re bi awayekî xurt berxwedaneke küresel pêş bixin û navneteweyî bi gelemperî pêş bixin da ku em vê komployê, vê tecrîdê, vê zulmê, vê heqareta mezin têk bibin û dawiyê lê bînin. Bi vî awayî jî berxwedan her ku diçe mezin dibe. Îro feylesof, îro însanê di qada navneteweyî de weke otorîte têne binaskirin. Fikr û felsefa Rêber Apo ji xwe re esas digirin, dibêjin azadiya mirovahiyê di fikr û felsefa Rêber Apo de ye, di tarzê wî, jiyana wî, rêxistina wî de ye. Û li ser vî esasî jî her ku diçe tevgera me Rêber Apo tê naskirin û ji her deverê deng vedide. Hin bêtir gere deng vede. Em dixwazin bi vî awayî be. Berxwedan ji ber ku mezin bûye êdî nikarin ji nedîtî ve jî werin. Baş e. Dikare vê Heval Îlhamî hûn bi xwe li Strasbourgê îro konferans jî heye. Di wî warî de hûn ê çi agahiyê me re parve bikin? Konferans ji xwe ev meş tenê me got meşeke protestoyî nîne. Ev meş redkirina tecrîdê ye. Xwe rêxistinkirin e, xwe perwerdekirin e. Em weke pêvajoke perwerdehiyê dibînin wek ciwanê Kurd, wek ciwanên enternasyonalîst em gişt li hev civiyan, me nû hev dinas kir gelek hevala re. Her hevalek li herêmekê, li cihekî, li welatekî hatibû. Em di nav hev de kelejîn. Me li ser encamê vê ya, li ser helwesta vê ya em ê çi helwestê jê derxin, em ê çawa pêşiya xwe bibînin, bi çi awayî vê ya wergerîne. Têkoşîneke hîn mezintir û bilindtir li ser vî esasî me civîna xwe jî pêk anî û bi vî avayî jî dewam dike. Bêguman em dikarin hîn zêdetir vê hewla xwe, vê keda xwe pêş bixin. Ev meş meşa azadiya Rêber Apo ye, tenê ne meşa şikandina tecrîdê ye. Baş e, gelek spas dikim heval Îlhamî Ozgar, gelek spas. Dem baş xebat xweş bin. Bergudanîja me ji Strasbourgê dest pê kirin bi nûçeyek derbarê nobeta azadiyê ya li Strasbourgê ve em ê berdewam bikin piştre derbasî nûçeyê xwe yê din bibin. AFP li ser nobeta azadiyê ya li Strasbourgê ku 12 sal in berdewam dike nivîsand. Piştî hemleya dehê cotmehê azadiya Rêber Apo kete rojeva cîhanê ajansa AFP Cih da komploya 15 Sibatê û çalakiya nobeta ji Ocalan re azadî ya li Strasbourgê. Got rewşa hewa û şert û mercên wan çi dibe bila bibe endamên civaka Kurd nobetê digirin. Ev 12 sal in li pêşiya Konseya Ewropa ji bo rêberê xwe yê dîrokî yê li Tirkiyeyê girtiye daxwaza azadiya Abdullah Ocalan dikin. Di nûçeyê de tê bibîrxistin ku ji sala 2012 û vir ve her hefte sê an jî pênc çalakvan bi dorê nobetê digirin. Brûsk Wêran yê ji bajarê Hanover ya Almanyayê ji Ajansa Nûçeyan a Fransî AFP re axivî û dibêje beşdariya vê nobetê ji bo me rûmet e. Endama Navenda Civaka Kurd a Demokratîk ya Strasbourgê Hêlîn Erîn jî di röportaja bi ANF'ê re bi AFP'ê re dibêje ji Îngilistan, Swîsre û Îtalyayê ji çar aliyên Ewropa gel tên Strasbourgê hat û diyar dike ku Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropa ku baskê darazê yê Konseya Ewropa ye di sala 2014 de Tirkiye şermezar kir û diyar kir ku bi taybetî cezayê heta hetayê li dijî Peymana Mafê Mirovan a Ewropa ye û tecrîda li ser Abdullah Ocalan hatiye ferzkirin û mudaxaleya dijmirovî ye. Di nûçeyê de tê gotin CPT gelek caran çû girtîgehê û herî dawî di sala 2022 yan de çû lê rapora wê ji raya giştî re nehate eşkerekirin. Bi awayekî giştî ji şeş raporên li ser Tirkiyeyê ji sala 2016 û vir ve çar jê nehatine weşandin. Nûnerê HDP'ê yê Konseya Ewropa Fayiq Yazay jî dibêje raporên CPT behsa gelek binpêkirinan dikin û bang li Tirkiyeyê dike ku guhertinan pêk bîne. Yazay bertek nîşan dide ku mixabin saziyên din ên Konseya Ewropa bi taybetî jî Komîteya Wezîran di vî warî de gav neavêtiye û li ser Tirkiyeyê tu ferzkirin nehatiye sepandin. Di nûçeyê de tê ragihandin ku ji bo dubarekirina daxwaza azadiya Ocalan û ji bo banga civaka navneteweyî ji bo xebateke hevpar Wê roja Pêncşemê ango îro li Strasbourgê beriya xwepêşandaneke mezin a Ewropa ya ku roja Şemiyê li Kölnê tê lidarxistin, konferanseke girîng were lidarxistin. KCK got Tirkiye divê demildest ji zîhniyeta dijminê mirovî û xwezayî rizgar bibe. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK têkildarî hilweşîna kana zêr ya li navçeya Erzingan, Licikê, Daxuyanî da û got bûyera li Licikê derket cardin nîşan da ku têkoşîna li dijî zîhniyeta AKP-MHP çiqas girîng e. KCK'ê destnîşan kir ku tiştê li navçeya Licikê çêbûye tam Çernobîl e. Got li hemberî ku li gelek deverên cîhanê bi siyanûrê lêgerîna li zêr hatiye qedexekirin jî kanên bi vî cureyî hatine girtin lê li Tirkiyê desthilatdariya AKP-MHP ya rantê, dizî û talanê deş karesatên bi kîmyeyê berneda. Bi sedan care li kanan karesatên mezin çêbûne û bi hezaran karkeran jiyana xwe ji dest daye, xweza û ekosîstem zirarê mezin dîtin, hilweşîna ekolojîk çêbûye. KCK got, Desthilatdariya faşîst AKP-MHP bi tu awayî giringiyê nade jiyana mirovan û xwezayê, derd û armanca wan pere, qezenca madî û kedxwarî ye. Tirkiye bi temamî radestî hevpar, mafya, rant û sermayedarên pereyan hatiye kirin. Ew jî hevkarên wan hevpar mafya ne. Li her derê kanên kîmyewî yên jehrî, birîna daran, hes û bendav dewam dikin. Medya alîgir jî rastiyan vedişêre û reya giştî dixapîne. KCK got muxalefeta li Tirkiyeyê ji desthilatdariyê ne cudatir e û di bin bandora îdeolojiya neteweperestiyê de ye nikare rûyê sexte yê desthilatdariya AKP-MHP'ê eşkere bike. Hêzên demokrasiyê jî qels in, bi îradeyeke hevpar nikarin gaveke radîkal bavêjin, nikarin vê zîhniyeta rantxwir û kujer teşhîr bikin. KCK'ê diyar kir ku di encama hezaza li Licikê de hêj nehatiye eşkerekirin. Ev yek Çernobîla AKP-MHP'ê ye. Desthilatdarî û medya alîgir jî asta metirsînê vedişêrin û pirsgirêkê tenê mîna karkerên di binê axê de mane nîşan didin. Li Soma, Amasra û erdheja şeşê Sibatê rûyê rast ya AKP-MHP'ê hate dîtin. Divê were zanîn ku li Licikê rewşeke pir cidî heye, dibe ku amûrên kîmyewî yên jehrî tev li ava Firatê bibin û tevahiya Mezopotamya bikeve nava metirsiyeke mezin. Jehrîbûna çemê Firatê tê wateya ku mirov, nebat, ajal, ax, av û mîkroorganîzmayên li van hemû deveran bikevin bin metirsiyeke mezin. Divê Tirkiye di zûtirîn demê de dev ji vê zîhniyeta rantê, talanker a li dijî xwezayê û li dijî mirovahiyê berde. Pêwîst e hemû beşên civakî, hêzên demokrasiyê, ekolojîst û her kesên qîmetê didin mirovan, civakê û xwezayê li dijî vê zîhniyetê helwesteke xurt nîşan bidin. Divê Tirkiye û Kurdistan ji vê zîhniyetê rizgar bibe, xweza azad bibe û jiyana demokratîk pêş bikeve. Li aliyê din xalên girîng ku KCK balê dikişîne ser di nûçeyan de derketin pêş gudarên hêja. Hat diyarkirin di gola Siyanûrê de çûk dimirin. Ji bo ev dîmen neyên girtin jî gol û derdor sergirtî kirine, serê wan girtine. Li kana zêr Licikê qirêj û bermayiyên kolana kana zêr diavêjin gola ku bi destan hatiye çêkirin û tijî av kirine. Lê piştî hezaza erdê û sê karker di bin axê de man, eşkere bû ku çûkên avê vedixwin û hewayê dikişînin, hinavên xwe tê de dimirin. Nûçegihana rojnameya Duvar, Evrîm Denîz ragihand ku li gel mirina çûkan bêhneke fetîsok a giran ji golê û derdora kanê difûre. Karkerê hevpara Angold bi rojnamevanan re axivî got eger bibînin ku ez bi te re diaxivim wê min ji kar bavêjin. Ez nikarim li bajêr jî bijîm. Gelek çûk piştî avê vedixwin û difirin li hewayê gêj dibin û dikevin erdê. Ji bo ku rastî neyê dîtin gol û derdor bi çadireke spî sergirtî kirine. Alîkarê Serokê Baskê Perwerdeya Sendîkaya Dîskê Ahmet Remzî Atasoy jî got dema baran dibare û piştre hewa germ dibe ji golê û derdoran buhar bilind dibe li hewayê jî çûk ji siyanûrê jehrî dibin û dimirin. Remzî Ataysoy got mercên karkirin û rizgarkirina sê karkerên di bin hesazê de nînin. Karên rizgarkirina karkeran jî rawestiyaye û makîneyên mezin nikarin kar bikin, bi kêr û bi viran jî kar nameşe. Dibe ku cardin hezaz çêbibe. Berê ja Kurdistaniyên li Ewropa li benda sibehê ne. Sibehê diherikin Kölnê. Hunermendên tev çanê jî, tev çandê jî wê li wê derê bin. Hunermendan daxuyanî da got em ê hevdê Sibatê li Kölnê bin, hûn jî werin. Kurd û dostên xwe hevdê Sibatê di salvegera 25 bin ya komploya navnetewî şer ji bo ku şermezar bikin Azadiya Rêber Abdullah Ocalan bixwazin wê bi sedhezaran bin sibehê. Hunermendên tevçandê jî xwe ji bo meşa mezin a azadiyê amade dikin. Li ser navê wan hunermend Şemdîn bang li her kesî kir. Wekî em hemû dizanin eva 25 sal e Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan di greva Îmraliyê tecrîtekî gelekî gelekî mezin li ser e. Ji ber wê jî hem li welêt hem her çar hêlên Kurdistanê û dervayîn welêt hemû gelê me îro ser piyan e. Ji bo ev tecrîda bê şikestandin, ji bo Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan ew tecrîd, ew îzolasyon li ser rabe, gelê Kurd îro nava çalakiya de ne. Em jî wek hunermendên Kurd roja hevdê mehê li Almanya bajarê Kölnê nava wê meşê û çalakiyê de ne. Wek hunermend jî me stranê xwe, sirûdê xwe, ew stranê bo Rêberê Gelê Kurd Serok Apo me amade kiriye, em jî wê derê ne. Em banî hemû gelê xwe dikin û gelê Kurd û dostê Kurd bira wê derê li Kölnê amade bin, em vê tecrîtê li ser Rêberê Gelê Kurd rakin. Serok û Rêberê me, bijî bijî apê me. Cansu Özdemir jî got meşa hevdê Sibatê li Kölnê girîng e lazim e tevlêbûneke xurt çêbibe. Seroka Koma Die Linke ya Parlamena Eyaleta Hamburgê Cansu Özdemir li ser meşa hevdê Sibatê axivî û li ser komployê got, Abdullah Öcalan ev 25 sal in tecrîd kiriye, dema mirov li ser geşedanên li Rojava avabûna civaka li wir ji nû ve avabûnê dinêre, mirov dibîne ku bê çima li dijî Abdullah Öcalan komployeke wiha çêbûye. Çima dixwazin wî bêdeng bikin û baştir tê fêmkirin. Dixwazin pêşî li belavbûna fikrên Ocalan bigirin ji ber ku dibînin çendî pkk bixin lîsteya terorê jî bandor li mirovan li gelan kiriye. Civaka Elman mîna hikûmeta xwe nafikire. Piştevaniyeke xurt heye li nav gelên cîhanê Abdullah Ocalan weke fîlozofekî tê qebûlkirin. Derbarê CPT bêdengiya wê de jî Cansu Özdemir got, CPT erka xwe pêk nayne sûcdar e. Em qala rewşa giran a tenduristiya Rêber Ocalan dikin. Tecrîd heye û mafê mirovan binpê dikin lê CPT bêdeng e. Sedem jî ev e guleyê bi milyonan mirovan bala bi milyonan mirovan li ser rêzdar Abdullah Öcalan e. Hewl didin vê astenga bikin. Ji ber wê jî meşa hevdeh Sibatê gelekî girîng e. Tirkiye xitimiye mifteya vê jî tenê rêzdar Abdullah Öcalan e û dewleta Tirk jî vê dizane, Almanya jî dizane. Ji ber vê Tevlîbûneke xurt lazim e. Li ser polîtîkayên Almanya yên krîmînalîzekirina Kurdan jî Cansu wiha got, Siyasetmedarên Kurd bêyî sûcdariyekê li Almanyayê têne darizandin. Lê komên mîna DİTİB û Millî Görüş bi rehetî tev digerin. Elmanya hem li hundir hem jî li derve polîtîkayeke dûr û dimeşîne piştgiriya çekan dide dewleta Tirk û em dipirsin gelo ev çek li ku têne bikaranîn. Dewleta Alman baş dizane ku bi taybetî li Rojava têne bikaranîn. Me di pêvajoya Efrînê de ev yek dît. Bi panzerên Elman ketin nava Efrînê, li wir komkujî kirin. Parlamenter û Seroka Koma Dînêk Cansu Özdemir derbarê qedexekirina alên YPG-YPJ li Almanya de jî got, Rê û rêbazên cuda peyda dikin, niha jî zextê li mirovên ji Rojava tên dikin. Dibêjin dema hûn li dora komeleyê çalak bûn, tev li karên siyasî bûn, em ê mafê rûniştina we dirêj nekin. Bi vî rengî hewl didin rêxistinî û têkoşîna gelê Kurd lawaz bikin. Leyla Güven got li dijî tecrîdê pêwîstiya me çareseriya radîkal heye. Hevseroka Kongra Civaka Demokratîk a Dîlgirtî Leyla Güven ku li Girtîgeha Girtiya Jinan ya Sincan a Enqereyê ye bersiv da pirsên hevala me Perî Tahir. Leyla Güven diyar kir ku divê mirov komploya navnetewî rast fêm bike û got tevî ku gelê Kurd û Rêberê me ev komplo pûç kirin jî şert û mercên esaretê dewam dikin. Di dema esareta 24 salan ya Rêbertiya me de 22 sal di serdema AKP'ê de pêk hatin. Me ji despotekî zalim, pragmatîst, dirûr, rovanşîst û faşîst di nava civaka giştî de ji kesekî wekî Erdogan nêzîkatiyeke demokratîk hêvî nedikir. Lê belê ev rewşeke pir taybet e ku gelên destûrî yên ku mafên wan tên dayîn jî rêberê me nas nakin. Desteserkirina mafan ku di salên berê de car bi car dihate astengkirin êdî veguherî tecrîda tam. Akp dizanibû ku ev lîstikeke xeternak e lê di heman demê de dilsoziya gelê me ya bi rêberê xwe re diceribiyand. Di berdewamiya axaftina xwe de Leyla Güven li ser girtina xwe rawestiya û wiha pê de çû, Min îşkenceya tecrîdê qebûl nekir. Min digot divê ez tiştekî nû bikim. Di vê atmosfera ku her kesê devê xwe vekir dihat girtin û bêdengiyek mezin hebû. Min dixwest li vê cîhanê berxwedanê ku heval Sakîne û Kemal lê hatine ragirtin bibim çirûska çalakiyekê watedar, ev jî qîrîna yekem a bi milyonan bû. Min dixwest ji her kesî re ragihînim ku Rêberê gelan nayê bêdengkirin. Hevseroka KCD Leyla Güven wiha berdewam kir, Me bawer nedikir ku ev tecrîda ku li Girava Îmraliyê dest pê kir û li hemû zindanan belav bû li hemû qadên jiyanê belav bibe. Me nekarî bi têra xwe zelal bikin ku nêzîkatiya li Rêbertiya gelê Kurd e esasê xwe de nêzîkatiya li tevahiya gelê Kurd e. Leyla Güven got, Divê em plansaziya xwe bi awayekî rast bikin û bi daxwazên şênber û rastî rabin ser piyan. Di vê wateyê de pêngava ji Rêbertiyê re azadî ji Kurdistanê re statu ku li derveyî welat dest pê kiriye, ez difikirim ku destpêkeke pir girîng e. Wekî ku em hemû bi ezmûnê fêr bûne, bêyî pîvana civakî şensê serkeftinê tune ye. Eşkere ye ku di vê mijarê de pêdiviya me bi çareseriyên radîkal heye. Leyla Güven axaftina xwe wiha bi dawî kir, Divê em ji bîr nekin ku bi kîjan derfetan hatine van rojan. Şehîdên me Sara, Kemal, Xeyrî, Fikrî, Sema, Mazlûm, Zulkuf Ayten berxwedan radestî hev kirin û bi me re gihandin vê qonaxê. Rêberê me û sê hevalên wî 24 sal in tevî tecrîda girankirî li ber xwe didin. Ji ber vê yekê ye ku ji me re lazim e ya ku ji me re lazim e ew e ku em ruhê serhildanên salên notî heta salên du hezarî vejînin. Ger pêwendiya me bi gelê me re ji dil be em ê bi ser bikevin. Têkoşîna me ji her demê bêhtir nêzî serkeftinê ye. Li Îmraliyê tecrîd heye, li girtîgehan greva birçîbûnê heye. Wê demê dê ji bîr neke ku her saniye xwedî girîngiyeke mezin e. Newroz Uysal meşa mezin ya azadiyê nirxand, got ji vir û hade wê her der meşa azadiyê be. Meşa mezin ya azadiyê ku bi armanca azadiya Rêber Abdullah Ocalan yekê Sibatê bi du baskên ji Wan û Qersê hate destpêkirin, 15 Sibatê li cihê jidayikbûna Rêber Ocalan Amara bi dawî bû. Yek ji meşvanên azadiyê, Meşa Azadiyê, Parlamentera Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan û parêzer Newroz Uysal bû, meşa 15 rojî nirxand. Newroz meş wekî meşa azadiya gelê Kurd, meşa hesreta azadiya gelê Kurd bi nav kir û anî ziman ku lêgerîna azadiya gelê Kurd di roja îro de bi Birêz Ocalan re bûye sembol û watedar bûye. Li ser sedema ji du baskan ve destpêkirina meşê û hejmara meşvanan Newroz got, Hinek tişt sembol in. Qers yek ji cihên ku têkoşîna azadiyê ji aliyê Abdullah Ocalan ve hatiye destpêkirin bû. Ne tenê ku bajarekî sînor ê Kurdistanê bû, baskê Wanê jî ji ber ku bajarê herî mezin ê navbera Serhed û Botanê bû hat tercîhkirin. Hejmar jî ji ber temenê 75 an ê Birêz Ocalan hat tercîhkirin. Hejmara me 75 bû, pêşengî jinan kir û di nav wan de 75 kesan de ji her bawerî û nasnameyan kesan cihê xwe girt. Newroz bi giştî meşa 15 rojan jî bi van hevokan anî ziman. Em li ser riyên xwe çûn gundan, navçeyan, navendan, me bi gel re govend gerand, em tevlî bîranîn û bernameyên cuda bûn, em bi gel re rûniştin, me stran gotin û nivîsên derbarê Birêz Ocalan de yên parêznameya pêncan de xwendin. Atmosfer hate afirandin, gelekî cuda bû. Piştî hilbijartinên 2023 an em ketin pêvajoyeke rexne û xwerexnekirinê. Gelek rexne ji bo partiya me hatin kirin, ji ber vê me di vê meşê de dît ku gel çi dixwaze. Gel ne tenê nîqaşên rojane yên siyasetê, gel dixwaze mijarên rast ên bedel hatine dayîn jî eleqeyê bibînin. Em çûn ku derê me serdana malbatên hîna cenazeyên xwe negirtine. Girtiyên sîh salan şûnde hatine berdan û her wekî din. Me serdanê wan kir û me li çîrokên wan guhdarî kir. Newroz Uysal destnîşan kir ku piştî vê meşê hemû çalakî, bername û meşên ku bêne kirin wê berdewama meşa azadiyê bin, ji ber vê jî ez dibêjim ku her der meşa azadiyê ye. Rojnamevan Rojda Aydin jî ku meşa mezinê azadiyê şopan çavdêriyên xwe yên 15 rojên mîna dîrokê nivîsandin. Rojda Aydin ku meşê mîna zindîbûna dîroka berxwedanê bi nav dike li ser roja dawiya meşê roja ji Xelfetî heta Amara dibêje, Gelo heqîqet azadî çi ye û çima ji bo gelan ev qas pêwîst e? Daxwaza azadiya bi salan çima nayê bihîstin? Bersiva van hemû pirsan li Girava Îmraliyê ye. Ji 15 Sibata 1999 ve ku bi komployeke navneteweyî Rêber Ocalan radestî Tirkiyê hat kirin, tecrîdek giran hat destpêkirin heya îro ev tecrîd berdewam dike. Lê berî tecrîdê jî û piştî tecrîdê jî daxwaza jiyaneke azad û aştiyane ya gelê Kurd hebû û her heye. Ji bo rakirina tecrîdê û azadiya Rêber Ocalan, meşa mezin ya azadiyê ya li Bakurê Kurdistanê yek ji hewldanên ji bo azadiya Rêber Ocalan bû. Parêzera Baroya Amedê Adîle Salman got Wezareta Dadê li dijî serlêdanên baroyê bêdeng e. Di sala 2022 an de 107 parêzer ji bo ku bi Rêber Apo re hevdîtinê bikin serî li Baroya Amedê dan, piştre jî Baroya Amedê serî li Wezareta Dadê û Yekitiya Baroyên Tirkiyê TBB da. Ji bo serlêdanê bersivek nehat dayîn û baroyê di 2023 an de carek din serî li wezaretê da. Serlêdana baroyê carek din bê bersiv ma. Ji 35 baroyan 1330 parêzer di 22 yê Çile de bi daxwaza hevdîtina bi Abdullah Ocalan re serî li Wezareta Dadê dan. Berdevka Komîsyona Şopandina Girtîgehan ya Baroya Amedê parêzer Adîle Salman pêvajoya ku tê jî nirxand. Got, Qedexeya hevdîtinên bi Îmraliyê re dij hiqûqî ye û cezayên dîsîplînê hincet nîşan didin û van biryaran jî nîşanî parêzeran nadin. Bersiveke hiqûqî ya ji bo rejîma Îmraliyê nemaye. Ji ber serî de em behsa pêvajoyeke dij hiqûqî tê meşandinê dikin. Mixabin tecrîd û pirsgirêka Kurd bê çareserî tê hiştin. Li dijî vê îradeyê divê hemû hiqûqnas bêdeng nemînin û behsa tecrîdê bikin. Hemû kesên ku demokratîkbûna welat dixwazin divê derbarê şikandina tecrîdê û ji bo azadiya fîzîkî ya Birêz Ocalan de têkoşînê bikin. Em wekî Baroya Amedê ji bo ku tecrîd bi dawî bibe em ê bixebitin. Gêlan HPG Yeja Starê Serdem Amanos, Ronahî, Arjîn û Orhan, Hesret derbarê komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Ocalan de axivîn gotin, Bi raman û felsefeya Rêber Apo komplo vala hat derxistin. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo soza me ye. Seroketî esîr girtine, xistine navberê çar dîwara de ber xwe dide seroketî. Ji bo wê jî eger îro zextek li ser seroketî tê meşandin, eger îro êrîşekî ku li ser seroketî tê meşandin him were psikolojî him navberê çar dîwaran de agahî me jê nîne. Binê giştî îro mesela tu dinyayê mêze dikî ji bo seroketî agahî bigirin dinya hemî rabûye ser xwe. Mirov vê berçav dibîne, dîsa jî bi armanc, bi hedef, fikr û felsefeya xwe seroketî li hemberî sîstema dewleta Tirk him jî sîstema ku dagirkeriyê ava kirî dixwaze ku civakê ji ortê rake, însanetî ji ortê rake, yekbûyînê ji ortê rake, parçe parçe bike, bipelixîne. Civak yanî dewlet Li ser vê esasê dixwaze êrîşek ku îro jî êrîş çêdibe, em îro mêze bikin li her derê êrîş çêdibe, him jî taybet bi gelê Kurd cihê ku taybet fikr û felsefeyê Rêber Apo tê de pelçiqandin, çawa berê ji ortê rakirine, niha dîsa vê dixwazin dubare bikin. Îro bersîva vê jî tê dayîn, îspata vê tiştî jî heye, hatiye ew kirin, dinya îro hemî dizane ku em Li hemberî dagirkerî şer dikin, heya xwîna xwe dewî, gav jî paş de nabêjin. Binê hewaldanê me jî ew e. Em bikanibin hîne zêdetir di nava vê şoreşê de bikanibin cihê xwe bigirin di nava vê şoreşê de. Hevalên ku şehîd ketine taybet bi giştî hevalên şehîd îro çepenên şer de ber xwe didin. Em ê hê pêtir tekoşîna xwe mezin bikin. Ji ber ku tercîta ku hat meşandin ne ji rêzê bû. Ji ber ku dîtin ku serokatî li cîhanê bandor dike, azadiya gelan bandor dike, azadiya gelan pêk tîne, dewlet dewlet bin dikeve. Ji bo wê jî kê serlêdana vê komployê kirin, şermezar dikin. Yanî tiştê ku razî bikeve ser milê me yanî tekoşîna me tekoşîn mezin kirine. Tekoşînek ku em bidin meşandin wê dijmin ne tenê di çiyayên azad de di Kurdistanê de êdî wê armanca heyî armanca ku hat mezinkirin hêviya ku hat mezinkirin bi vê ve tekoşîn û bi vê ve serkeftinekê pir mezin wê xwe re bîne. Heta dilo bi xwîna xwe ya dawî em ê şer bikin jî û em vî qoplê jî vala derxin. Zaten wekî miletê ereb xwe weke belkî ereb û tevlî rêxistanê bûn. Zaten fikrê serokatî tenê ji bo gelê kurd nîne. Ji bo gelê ereb jî, ji bo gelê suryan jî, ji bo hemû gelan zaten me nirxand vê esasî ye. Zaten serok Apo ji bo hemû gelan niha berxwe dide. Em jî ser vê esasî berxwedan jiyan dikin. Niha wek tê zanîn li Zapê de Avaşîn operasyon berdewam e. Heval me berxwe didin ji ku derê hêz digirin, ji ku derê moral digirin. Tabî serokatî hevalên şehîd moral û hêzê xwe digirin. Heta bi xwe jî dizane vê tiştî vê encamê jî nagire. Em heta niha em şopdarê serokatî ne. Hevalekî û xostek ew jî dixwazin derbasî vî milî jî bibin. Em giştî eynî rihê jiyan dikin. Zaten ew ev şer û berxwedaniyê ku niha tê tê jiyan kirin zaten ew berdewam berdewam kirina berxwedaniyê serokatî ye. HPG bi daxuyaniyekê got hêzên Yêja Starê çalakî kirin derb li kevçiyekê xistin. HPG li ser çalakiyên gerîla û êrîşên artêşa Tirk a dagirker daxuyaniyê belav kir. Li gorî vê li herêma Rojavayê Zapî ya Şehîd Delîl 11 Sibatê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî bi çekên nîvotomotîk dest dagirkeran hate werdan. 12 Sibatê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê bi çekên giran li kevçiyeke dagirkeran hat xistin. Ev çalakî Ji aliyê hêzên Yêja Starê ve hate kirin li ser êrîşên artêşa dewleta Tirk a dagirker jî HPG wiha got. Di navbera 10 û 15 Sibatê de li herêma Garê qadên Zêvkê, Kanî Sarkê, Şiyê, Deşta Kafya, Neqeba Şehîd Amed şeş caran, li herêma Metîna qadên Şêlazê, Bêşîlî, Serê Metîna şeş caran, Li herêma Xakurkê qada Ava Lolanê, Sinînê, Şehîd Şerîf, Girê Berbizina şeş caran, Li herêma Zapê qada Şehîd Îbrahîm pênc caran, li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl qadên Girê Cûdî, Girê Bahar û Girê Amediyê heft caran, bi giştî 40 carî bi balafirên şer hatin bombekirin. Rojên 10 û 12 Sibatê li herêma Xakurkê qada Geliyê Lolanê bi helîkopterên êrîşê hate bombekirin. Besê Erzincan got şêweyê têkiliya ku sîstem ferz dike jinê dike kole. Endama Koordînasyona KJK'ê Besê Erzincan tevlî Jin TV bû. Got modernîteya kapîtalîst her tim li ser koleteya jinê ava bûye. Di netewe dewletan de her tiştî dikin destê mêr û malbat jî bi vî rengî dikevin bin kontrola dewleta otorîter. Dewleta mêr enerjî û mejiyê jinê îsasê dike. Dema jin derdikeve derve jî ji hemû azadiyan bêpar tê hiştin û netewe dewlet jinê dike kole. Besê Erzincan bal kişand ser têkiliya jin û mêr û got, Berê têkiliya jin û mêr hîn bêhtir xwe disparte hezkirin, hurmet û jiyana bi hev re. Îro reşguherî ye, xapandineke mezin heye. Sîstem bi xwe şerekî taybet e û xwe dispêre xapandin, derew û cihêkariyê. Şerê ku dikin jî qirêj û hovane ye û hemû nirxê mirovahiyê tune dikin. Lê dema têkoşîna tevgera azadiyê mezin dibe, jin dibe xwedî îrade. Ji bo vê jî êrîşên herî qirêj û mezin li dijî jina Kurd tên kirin, ji ber ku jina Kurd xwedî potansiyeleke gelekî xurt e. Îdeolojiya Rêber Apo ji bo jinan pêşeng e û jinan xwe bi rêxistin kir di nava artêşê de, di serhildanan de, di nava siyasetê de bi rola xwe rabûn. Sîstema mêr ketiye nava tirseke mezin û dixwaze di şexsê jinê de civaka Kurd teslîm bigire. Şerê taybet bi giranî li dijî jinên ciwan tê kirin. Dixwazin potansiyela jiyana alternatîf, muxalefet, têkoşîn, azadî û enerjiya jin û ciwanan tune bikin. Besê Erzîncan got divê mêr rewşa heyî qebûl nekin û divê mêr û jin xwe biguherînin. Ji bo afirandina alternatîfê pêwîstî bi têkoşîn, şer û têgihîştinê heye. Welatê me dagirkiriye eger mirov helwesteke rast li hemberî dagirkeran nîşan nede, mirov nikare hezkirineke rast bijî. Li dijî mejiyê dewlet û desthilatdariyê divê têkoşîn bê xurtkirin û eger ev nebe hevaltiyeke rast, têkiliyeke raşt jî çênabe. Hevserokên Tevgera Azadî welatparêzên hatin binçavkirin, hatin berdan. Doh bi boneya salvegera komploya navnetewî ya li ser Rêber Apo li Silêmaniyê meşa girseyê pêk hatibû. Lê asayîşa Silêmaniyê rê neda meşê zêdetirî 20 kesan ku nahevserokên Tevgera Azadî jî di nav de bûn hatibûn binçavkirin. Li gorî agahiyên hatin bidestxistin hevserokên giştî yên Tevgera Azadî Tara Hisên û Selam Ebdullah, Her wiha hevserokên Navenda Tevgera Azadiya Silêmaniyê û hinek endam û welatparêzên din ku ji aliyê Asayîşa Silêmanî ve hatibûn binçavkirin, hatin berdan. Hêjayî gotinê ye ku doh li seranserî Kurdistanê û derveyî welat gelê Kurd û dostên wan li ser lingan bûn û ji bo şermezarkirina komploya navnetewî ya 15 Sibatê çalakî û xwepêşandan pêk anîn. Lê Asayîşa Silêmanî rê neda ku xwepêşandan pêk werin. Hemû endamên meclîs, rêveberî şaredarî, parlamenterên dem Partî wê tevli çalakiyên zimanê Kurdî bibin. Parlamenter wê statûya fermî ya Kurdî bixwazin. Komîsyona Çand û Ziman a Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan, dem Partî, bernameya xwe ya têkildarî çalakiyên çarçoveya 21 Sibatê Roja Zimanê Dayikê de li dar bixin eşkere kir. Ji bo çalakiyên bi dirûşma Dem dema zimanê Kurdî ye di navbera 18 21 Sibatê de li Rêxistina dem Partî ya Amedê daxuyanî hat dayîn. Beriya daxuyaniyê bi zaravayê Kurmancî û Kirmanckî yên Kurdî pankarta Ji bo zimanê Kurdî her dem têkoşîn, li her derê têkoşîn, seba ziwanê Kurdkî her dem têkoşîn, her der de têkoşîn hatin daliqandin. Hevberdevkên Komîsyona Çand û Ziman a dem Partî Cemîle Tûrhalli û Heval Dilbahar bername eşkere kirin. Çend roj paşê 21 Sibatê Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanê ye. Çalakiyên mîna meş, daxuyaniyên çapemeniyê, dersdayîna kurdî, panel, belavkirina belavokan, şahî û çalakiyên di parlamentoyê de û her wekî din hatin diyarkirin. Di vê çarçoveyê de 18 Sibatê saet li 18 di navbera 18 û 22 duyan de wê li her malê, li her qadê, kargehê stranên kurdî bên gotin ji bo xwedîderketina kurdî, kurte axaftin bêne kirin. Ev tev dê wekî dîmen bêne qeydkirin û li ser medya dîjîtal bên parvekirin. Bîstê Sibatê wê derbarê Kurdî de saet li 21ê xebata haştagê bê kirin. Di navbera 18 û 21ê Sibatê de li navenda bajêr tax û kolan û qadan wê bernameyên dersdayîna Kurdî bên lidarxistin. Di navbera 19 21ê mehê de li gelek bajar û navçeyên li Kurdistan û Tirkiyeyê ji bo ku zimanê Kurdî bibe xwedî statu û zimanê fermî wê meş û daxuyaniyên çapemeniyê pêk bên belavok werin belavkirin. Her wiha rojên 19, 20, 21 Sibatê parlamenterên dem Partî wê derbarê zimanê dayikê de bi taybetî jî ji bo bidestxistina statuya zimanê kurdî ya fermî û perwerdehiya bi kurdî li parlamentoyê gelek çalakiyên cur bi cur li dar bixin. Di daxuyaniyê de hat gotin wê hemû endamên me yên Lijneya Rêveberiya Navendî û yên Meclîsa Partiyê, rêxistinên me yên bajar û navçeyan, parlamenterên me, endamên me yên Meclîsa Jinan, endamên Meclîsa Ciwanan, hevşaredarên me, namzetên hevşaredarên me, encûmenên me yên şaredariyan, endamên me yên Meclîsa Giştî yên bajaran di asta pêşengiyê de tev li hemû bernameyên yên ji bo ziman bibin. Her wiha bang li benga beşdariya bi cil û bergên kurdewarî, kiras û fîstan û şal û şapikan a tev li bernameyan li gel hate kirin. Birê guhdarên hêjam hatin dawiya nûçeyê xwe nava rojê heta nûçeyên saet çardan bimînin xweşê de.